Dema hest diçin, zevî sêwî dimînin, makaniya dila qet wiha dibe, lê ê min ziha bû. Dûrbûn û neyînî wek mirina saxî, ez dibêjim bira reşkirê de eynê nivîs. Na, ve meke deriyê êş û jana, çû êdî nema xelas bû. Dema civîna çûçik û gulîlka nîne, sal çû, dem borî, ez hîn bûm tu jî bizanibe. Şeva giran, roja nû da zayîn, gunehê wendayî hatin ser holê, qedexe bû çîroka jiyana me, êdî çû, dev jê berde. Cîvaniya dila û xweşikbûna rûya, mi te li ku dît, li ku wenda kir, ez nizanim lêbelê, maxê oda min çavdêrî bû, pelê texwîma yek bi yek qutbûn, li min bibore wext nema. Dema ku mirina saxî li bedenê vedigre, hêdî diqerise kaniya dil, nayê ser dil û zimanan. Pirbûna hesta tê holê, di dil da dengekî dilsoj, heywax binale. Pişra helbeswanek wiha dibêje, ger jan kişandin bi azadî be, em her du jî azad in.